Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayên min guhdarî dike, silav û rêz û hurmet ji bo we. Ez îro ji we re bi çend kelîme behsa mîlletperweriyê bikim. Mîlletperwerî tê çi manayê? Mîllet gotineka erebî ye, gotineka quranî ye, gotineka îslamî ye. Di Quranê de li gora min lêkolîn kirî 18 cara gotina mîllet an jî gotina mîllet 18 cara derbas dibe. Di Îslamê de mîllet tê mana dîn. Tê mana dîn ku mîlletî Îbrahîme Henîfa em bivê wisa behs dikim. Di sûrê Alî Îmran ayeta 95 de Xwedê Teala dibêje Qul tu bivêj ya Resulullah sedeqallahu Xwedê Teala rast gotî fetebi'u millete Îbrahîme henîfen ve ma kane minel muşrikîn. Ya Resulê min bê Xwedê rast gotî û hûn bibin peyrevî dînî Îbrahîm ê Henîf û Îbrahîm aleyhî selam ji muşrika nebû. Yanî em ê bawermendekî misilman bû ehlê dîn û diyanetê bû. Di vir de ku hûn bibin tabi'ê fetebi'û millete Îbrahîme henîfa. Henîf tê mana wê ew ku hûn meyla xwe ji temamê bîr û bawerî û dinê dîn û diyanetê din biguherîne, berê xwe bide dînê qeyîm, dînê Îslamê, dînê Xwedê Teala. Yan bi rastî û bi duristî berê xwe bide milletê Îbrahîm, bide dînê Îbrahîm. Di vir de bala xwe bidê, gava mirov li gotina millet mêze dike bi awakî loxewî, em bê di awakî ferhengî di ereb em zimanê erebî de millet tê vê mana hanina dibêje el milletu divê millet îhtibaren bi şeyin Ellezî şere'ehullah, Divê mîllet î'tibarkirina bi tiştekî ku Xwedê Teala ew meşrû kiriye. Mîllet, gotina mîllet mana wê ew e. Tu î'tibar bi tişkî tînî tê ew tişta li cem ku Xwedê Teala ew meşrû ku serbest kiriye ku helal kiriye. Bêje gava mirov li van ayeta mêze bike tu bala xwe bidê derdikevin meydanê yek heyî biratikî bi navê biratiya mîllî. Biratiya mirov ji miletekî ye, mirov ji ji binyadekî ye, mirov ji heman zimanê qise dike, bi heman kulturê mezin bûye, em bivê ji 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 kokekî ye, ji vê re tê gotinê mesela Xweda divê we cealnakum şuûben we qebaîla. Min hûn kirine şeîb, em bivê kirine milet û kirine qebîle. Em bivê hem şuûb û hem jî qebîle. Yani hem milet heye û hem jî di nav milet de qebîle qebîlê piçûk heye. Xweda Teala behsa meşrûiyeta her da jî dike. Di vir de gava em viya mêze dike mirov dikare dikare bi awayekî rast û durist milletperweriyê li ser zemînekî meşrû milletperwerî durist e. Mesela di dersa derbasbûyî de me ber di dersa derbasbûyî de me behsa çend xalên em bibêjin çeşîtên cureyên biratiyê kiribû. Yek jî biratiya millî yî ku mirov ji miletekî Ku Xwedê Teala di Quranê de dibêje we îla Medyene exahum Şueyben we îla Semûde exahum Salihen divê me ji ehlê Medyenê re me birayê wan ê Şueyb pêxemberî şand, me ji bo ehlê Semûd re me birayê wan ê Salih şand. Diviya mirov bala xwe dide van ayetê pîroz. Biratikê heye, biratikê meşrû ku mirov ji miletekê yanî em ê Şueyb ji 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 ehlê ji ehlê Medyenê re hat, Ji wê kokê, ji wê binyadê ê esl û feslê wan yek. Her wisa Salih pêxember, em ê Lût pêxember ji qewmê Ad re hatî. Eva jî biratî, biratiyeka millî ye. Îca gava mero li mana gotina millet mêze dike. Ew milleta ku ku ji dînî Îbrahîm aleyhîsselam tê. Di çerçeveka meşrû de em mero dikare milletperweriyê bike, ne ku nîjadperest bi navê milletperweriyê nîjadperestiyê bike. Mixabin Temamên têgehên Îslamê hatine herimandin, pê hatine lîstin, hatine lewitandin. Mesela gav tu vê behsa millî dike ema derhal di mejiyê me de bi mesela irqçî faşîzm tê meydanê. Halbukî millet gotineka dînî ye, quranî ye, tê mana milletperwerî. Milletperwerî jî ew e gere tu çawa ji şexsê xwe, aîla xwe, malbata xwe, eşîra xwe, qewmê xwe, gundê xwe, milletê xwe Tu çawa ji wan re rêz û hurmet digire, tu çawa ji wan hez dike, tu çawa li li nirx û em bivêjin qedr û qîmetê em bivê tiştê ku hebûna wan diparêze, tu çawa ji wan re qedr û qîmet digire, tu çawa çawa ji wan re rêz û hurmet digire, divê tu wisa ji miletê din re jî bikire, ji qewmê din re jî bikire, ji kulturê din re jî bikire, ji zimanê din re jî tu heman rêz û hurmetê nîşan bide. Ku ew jî bi qasê te mirov in, xwedî heq in, xwedî hiqûq in. Lê mixabin bi salayî li welatê me gotina mîllî li dijê me hatî bikaranînê. Gotina mîllî bi navê gotina mîllî faşîzm hatî kirinê. Di bin gotina mîllî de em bê temamê neteweyê din hatî înkarkirinê, bi taybet netewa kurd hatî înkarkirinê û bi gelek qetlîama re rû bi rû maye. Vêca Di gel gotina milî jî mixabin wek hemû têgehê dinina ji navaroka Quranê hatî bi dûrxistin, em bê kesê ku Xwedê giravê bi navê dîn muhafizekarî dikin ku pirê wan jî ku têkiliyê wan bi dîn tune ye, em bê mîlet anî gotina mîlî li dijê miletê din bi kar tînin tê eva jî zulmeka mezin e. Di vê çerçeva hanê de divê em bizanibin ku em miletekî ne, Tirk miletekî ye, Ereb miletekî ye. Miletê dinê ne xwedî kîjan nirxê ne, kîjan bihayê ne, kîjan qedr û qîmetê ne, em jî xwedî wan qedran ne, wan nirxan ne, wan biha ne. Divê em ji miletê xwe, ji zimanê xwe, ji cihê xwe, ji warê xwe eyb nekin. Her wisa em serbilind bin û em bi fikreka me ya millî di çerçeva meşrû de çawa me behs kir hebe Ku em hem rêz ji xwe re bigire hem rêz ji ê hember xwe re bigire, ne li gora mîlletçîliga îro ku li Tirkiyê bi navê faşîzmê tê kirin ne ne ew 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 ne mîlletperwerî ye, ew faşîzm e. Tişteka dêna jî heye di awayekî mîllî de mor bara Xwedê, Xwedê Teala ji Mûsa aleyhisselam re dibêje, Me tu şandî ku tu here qewmê xwe ji zulûmatê, ji tarîtiyê derxi ba ronahiyê ve, ba nûrê ve. Di Sûreyê Îbrahîm de behs dike. Her wisa Xwedê Teala dibêje, Me kiyan qewmê re pêxember şandiye, me bi zimanê wan şandiye. Ev jî tê wê manayê ku em bivê pêxember ji miletekê re hatiye şandin ku pêşî divê pêşî em bê alîkariya miletê xwe bike. Eqrebayê xwe pêşîn mesela bike, ji aîla xwe dest pê bike, ji gundê xwe dest pê bike, wisa ji dinya re em bivê tiştê qenc û baş bivê û alîkariya dinyayê bike. Eva jî ku Xwedê Teala Mûsa şandî ku qewmê xwe ji zulmatê derxe, ji tarîtiyê derxe ba ronaya em bivê ji tarîtiya kufr û cehelê, feqîriyê derxe ba ronaya îmanê, dîn û her wisa ba sîrat el musteqîm. Ev jî tê wê mane gelê misilmanên Kurd, gelê misilmanên dinyayê. Divê eger tu mela yî, tu şêx î, tu alim î, tu zengîn î, tu profesor î, tu eger tu zana yî, tu rewşenbîr î, ronakbîr î, tu wesfê te çi dibe bira bibe. Divê pêşî tu ewil ji aîla xwe, malbata xwe re bi qenc û baş bi alîkariya wan bike. Wisa wê dayra dayra başiyê pizmam, gund û miletê xwe re tu dikare bi şekilekî meşrû tu dikare piştgiriya wan bike, tu dikare ji miletê xwe hez bike. Divê em bizanibin em kurd in, em miletekî ne û miletek bi serê xwe ne. Çawa nirxên hêjayî miletê din hin ê me jî heye, zimanê me heye, kultura me heye, urfê me heye, edetê me heye. Divê hisiyateka mîllî ya meşrû bi me re çêbe em ji miletê xwe hez bikin. Welew misilman ne misilman ew tişteke dinê naye. Ew kategoriyê misilmaniyê ne misilmaniyê heq û hiqûqê wan di îslamê de kifş em nakevê derê. Wek em bê gelemperî em miletekîn divê em ji miletê xwe hez bikin. Her wisa tiştekî heye bi navê navê îslamê de navê silayê rehme. Dê mirov silaya rehmê bike. Yek ji ruknî îmanê silaya rehmê. Çawa nimêj ferz e, wisa sila silaya rehmê jî ferz e. Merov li eqrebayê xwe, feqîrê xwe, fuqarayê xwe, hêsîr û belengazê xwe merov çawa dike? Xwedîtî dike, alîkariya wan dike. Ev alîkariya maddî dibe, alîkariya ilmî dibe, alîkariya em bê rê nîşan dide, her tişt dikeve binê vê alîkariya hanê ne. Her wisa divê meriv ji aîla xwe dest pê bike, sewî ta daîrê mezin bike, heta miletê xwe, gava meriv alîkariya miletê xwe kir, Mirov dikare alîkariya miletê din jî bike. Silayê rehmê jî merov divê mirov ji kesê xwe bike, ne ji kesê dewletê. Ew kesê ku desthilatdar in, îqtidar in, divê her kesê ku di bin sîwana îqtidara wê de heyata xwe dewam dikin, divê her kes li gora xwe, li gora bi qasê ku em bibêjin heq kirine, Ji derfetên îqtidarê, ji derfetên dewletê divê îstifade bike. Nave serok û serwer û şah û paşa û reîs û wezîr û gizîr re bi ser xwe bi navê bi ji îmkanên dewletê, ji îmkanên îqtidarê bi navê silayê rehmê bikin û miletê dirina giştî mehrûm bike. Wê şexê ew gotina pak û pîroz a a mesûm ku silayê rehm e dike wesîla zulmê. Yanê bi navê silayê rehmê zulmê dike û di tarîxê de gelek tiştê wiha derbas bûye. Divê meriv dikare ji kisê xwe heta dikare tu dikare selaya rehmê bike, malê xwe bi feqîr û fuqara re pavre bike. Lê nabe tu mixalifên mixalifên xwe ji îmkanên dewletê em bê bêpar bêle, eva zulm e, eva neheqî ye, eva ne di dînê Xwedê de heye, ne jî di qanûnê beşterî de ev tişte heye, ev tişta di qanûnên dîktatorî de, di qanûnên despot de heye ku meriv tenê alîgirê xwe, merivê xwe, eqrebayê xwe, gundiyê xwe tenê em bivêjin bihêle ji derfetên dewletê îstifade bike û temamê muxalefetê ji dewlet ji derfetên dewletê mehrûm bike, ava ne silayê rehm e. Ji ber wê divê em dîsa em bizanibin kin em hem divê li nirxê xwe xwedî derkeve, hem li milletperweriya xwe xwedî derbikeve û hem jî em silayê rehmê bikin lê ji derfetê xwe ne ji derfetê dewletê. Ji ber vîya me xwest em bizanibin ku milletperwerî tişteka meşrû e, li ew milletperweriya ew milliyetçiya ku tenê xwe tenê dibîne milletê din giştik ji temamê îmkanê dewletê mehrûm dike, ew ne millet e, ne milletperwerî ye, ne ew milliyete ku Quran behs dike, ew tişteka din bi serê xwe çêkirine, nefsa xwe kirin îlayê xwe, ew milletperwerî, ew milliyetçîlik bi qas bi gora Hewa û hewesiyê nefsa xwe em navareka wê tije kirî, ew jî kirin wesîla zulmê û zordariyê û qetlîamê û kuştinê. Ji ber wê heta careke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de li miletê xwe xwedî derkeve. Esselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.